Şanda Rûsyeyê ji bo gotûbêjkirina qeyrana li dor Îdlibê wê roja Çarşemê li Tirkiyeyê dest bi qonaxeke nû ya gotûbêjan dike. Hat zanîn ku aliyê Tirkiyeyê ji bo gotûbêjan nexşerêyekê xwe amade kiriye. Weke tê zanîn Enqere daxwaz ji Moskowê dike ku hêzên hikûmeta Sûrî li Îdlibê vekişin pêgehên xwe yên berê. Moskow her çend guh nade bi giwaşên Enqere lê bi şandina şandeke nû diyar e xwe ji lîgerîna riyên lihevhatinê jî dûr nagire. На прежние позиции Башар Асад уже не уйдет. Вот я же говорю, с чего я начал, да. Esed wê venegere li pêgeha xwe ya berê. Heta dibe ku rêya M4 jî wê mîna rêya M5 derbasî kontrola artêşa Sûriyê bibe. Mijareke tenê ku dikare bê gotûbêjkirin di navbeyna aliyan de, pirsa avakirina devereke tampon be li herêma Idlibê ku bajarê Idlibê bi xwe jî tê de be. Включая саму столицу, сам Идлиб. Я не думаю, что Россия в этом плане пойдет на какие. Ez bawer nakim ku Rûsya li pêş Tirkiyeyê tawîzan bide. Ji ber ku hebûna artêşa Tirkiyê bi xwe li Sûriyê ne yasayî ye. Ez bawer im dê komplîsek bê peydakirin da ku berjewendiya hem Rûsya, hem Tirkiye, hem jî ya Sûriyeyê li ber çav bê girtin. Diyar e hêviya Enqere bi xwe jî ji danûstanên şanda serbazî ya Rûsyeyê tine. Lewra Serokê Tirkiyeyê ragihand ku herî dereng ta 5 Adarê ew ê di li gel Serokê Rûsyeyê ji bo ronkirina rewşê Sûrî bicive. Erdogan ne doverяет тем уровням. Erdogan baweriyê bi hevdîtinên bin astê serokayetiyê de nayîne. Ew dixwaze xwe ji aliyê Putîn bixwe. Hin garantiyan bistîne lewma jî hêviya wî ji hevdîtinê ev e ku bikaribe rewşa heyî li gorî dilê xwe biguhere. То, к чему сейчас пришли на уровне министерств, министров обороны. Ji aliyê din li Îdlibê êdî serbazên Tirkiyê jî rasterast dibin hedefe bombebarana firokeyên cengî. Her çend ji Ximêmîmê hat derewandin ku firokeyên Rûsî xalên çavdêriya hêzên Tirkî hedef bigirin. Di vê navberê de ji Kremlînê hat ragihandin ku hevdîtina Pûtîn û Erdogan nayê plankirin. Her wiha biryara li ser hevdîtina bi beşdariya lîderên Almanya, Fransa, Rûsya û Tirkiyeyê jî hêj nehatiye dayîn. Weke diyar e rewşa li dor Îdlibê dageriye li Girêka Gordiyê û tenê Şûrê Îskenderê anku hemleyeke serbazî ya aliyê vê qeyranê dikare riya çareseriyê veke. Kemşedadê, Rûdaw, Moskow.